Rastî em bêjin mînaka Cerûdiyê bûyî mînaka herî balkêş û a xweş. Erê berî ana jî rast e. Ji xwe karê ku em dikin di aliyê hişmendiyê de, di aliyê em bêjin çawa muxalefe dikin, çawa ji her kesî re dibêjin gelek gelek caran em çûn aliyê mizgeftê, aliyê Swêdîkê wana me paqijî bi xwe jî kiriye. Me heta tişt dan wana em kîs wana me dan wana me lapik û her tişt me day wa ji bo ku rajin qirêja xwe piştî guherin. Lê rastî ew qasî encam negirt wek got çawa milet kava girabe. Yanî milet bi xwe nas kirin û ev tiştek dibe yanî heta astekê carna gemar dibû derbas dikirin tiştin hebûn yanî bêjin dar belkî jê dikirin. Lê giya astekê gotin na darê me hatin şewitandin bêhurmetî nêzîkî gundê me bûne em nema qebûl dikin û wana bi xwe sekinand. Ji xwe em wê dixwazin ku gel her yek bi xwe nas bike girêdana wî bi erda wî. Yanî hezkirin, hezkirin esasê her tiştî ye. Yanî em bêjin wana tenê ji gundê xwe hez kir, xwestin ew ew tedahan qebûl nekirin ji bo gundê xwe. Ez nabêjim bera bibin mînak her kes nehêlik xelkên din derkevin çolê lê bera sûd bigirin ku em karin tedê nekin, em tenê herin ji xwe re em bêhna xwe derxin. Yanî ne em bêhna xwe derxin ser hesabê em bêhna xelkê biçikînin, gemarê çêkin ya bişewitînin. Lewra jî pirsgirêkên nexweşiyên bajara jî hene. Ev nexweşiyên ku mîna nexweşiyên civakî ku em wan nav nav dikin mîna penceşêrê yan em bêjin seratanê ku evana encamên van madeyên plastîk, madeyên kîmyawî ê ku qirêj di nava civak di nava van bajarên mezin de tê derxistin bandorê dike. Lewra jî ana dinya giştî berê xwe didin sîstema bajêr û gund. Îro em jî meselen di mînakên hevala da li kantona Cezîrê, gundê Carûdiyê, gundê Dêra Dêrna Qulinga her wekî din gundê din hinekî gav in avêtin. Em wekî alî ekolojiyê de em gavekî pîroz dibînin. Yanî ev ji gava pîroz şikur civakekî hişyar çêdibe, xwedîderketina li gundê xwe çêdibe. Di heman demê de nameyekê ji wê civakê re dişîne ku li dema derkevin xwezayê zindîlbûna zindîbûn û zengîlbûna xwezaya xwe derkeve. Her tim em dibêjin welatparêzî, xwedîderketina li xakê ev e yanî pîvanê xwedîderketina li xak û welatparêziya xwe ev e.